Dengê gel, dengê her çar parçeyê Kurdistanê. Ji navenda nûçan Radyo Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro 12 Hezîranê 2024 çarşem li Brukselê saet 15 li Amedê 16 guhdarên hêja em ê nûçên saet 16 pêşkêş bikin dem dema azadî rêbera bûye. Komîsyona Zarokan a Dem Partiyê got di 11 salan de bi kêmanî 689 zarok li ser kar jiyana xwe ji dest dan. Îro 12 Hezîranê li cîhanê li hember xebitandina zarokan roja tekoşînê ye. Komîsyona Zarokan a Dem Partiyê daxuyanî da çapemeniyê îşaret bi rewşa zarokên karker ên li Tirkiyeyê kir. Hevberdevkê Komîsyonê Îhsan Saylan da zanîn ku hejmara zarokên têne xebitandin her diçe zêde dibe û wiha got, Sedem bêtedbîr ye. Dewlet û hêzên sermayedar tenê bi awayê sembolîk dibêjin em li hemberî vê rewşê têdikoşin lê tam berivajî ye. Ji Afrîka heta Pasîfîkê, ji Amerîka Latîn heta Rojhilata Navîn bi milyonan zarok di qadên cotkarî, xizmet û sanayiyê de Têne xebitandin gelek ji wan jî di oxira qezenca sermayedaran de jiyana xwe ji dest didin. Li gorî daneyên Rêxistina Xebatê ya Navnetewî li cîhanê zêdeyî 160 milyon karkerên zarok hene. Tenê saziyê îstatîkê TUIKê li Tirkiye hejmara zarokên karkerên zarok zêdetirî 680 hezar nîşan dide. Li lêkolînên sendîkayê nîşan didin ev hejmar du milyon e û havînan jî ji çar milyonî derbas dike. Ango li Tirkiyeyê ji her pênc zarokan yek têne xebitandin. Îhsan Saylan got, Polîtîkayên desthilatî rêya xebitandina bi qaçaxî vedike û dibe sedema mirina zarokan. Di 11 salên dawî de salê bi kêmanî 600 û salê herî kêm 689 zarok li ser kar jiyana xwe ji dest didin. Ji bo zarok neyên xebitandin jî divê ev gav werin avêtin. Polîtîkayên perwerdê ku bi çavê karkerên erzan li zarokan dinêre û bingeha xebitandina wan amade dike, demildest werin berdan. Daneyên zanistiyên derbarê xizaniya zarokan xebitandina wan di biraya giştî re werin parvekirin. Kes û saziyên ku zarokan dixebitînin werin cezakirin. Tedbîr werin girtin da ku zarok bi rêyên derqanûnî neyên xebitandin û ev tedbîr bikevin meriyetê. Hemû zarok ji xizmetên tenduristiyê îstifade bikin û têra her zarokekî xwarinên pêwîst werin dabînkirin. Belê me biya dera Wanê kongre xwe ya sêyemîn li dar xist. Rêveberên komelê, nûnerên rêxistinên civakî û partiyên siyasî tevlî civînê bûn. Ji hevserokê me biya dera Wanê Hanim Kaya, parlamenterê dem Partiyê Rihayê Omer Ocalan û dayika Aştiyê Saadet Oklu di kongreyê de axivîn bertek nîşanê tecrîda Girankiriya li Îmraliyê dan û biryara mezinkirina têkoşînê derkete pêş. Piştî axaftinan jî dengdan pêk hat, Hanim Kaya û Yûsûf Dündar weke hevserokên nû hatin hilbijartin. Heger em ji boy hevalên xwe, ji boy serokê xwe nebine bersiv dê her tim dewleta Tirk zilma xwe li ser Kurda dimeşîne. Heger îro ke Faşîst akp û MHP qayyûma xwe avêjine îrada me, ev e bi rastî jî ew jî tecrîdeka herî mezin e li ser me. Em dibêjin em Kurd in, em hene, em li hemû derê ne, tu kes nikare mafê me binpê bike. Ev gela, ev tekoşîna, ev keda e heya dawê Doza wan bişopîne, e riya heqîqetê de, riya rastê de bimeşe. Dubare em bejna xwe ber heme cangoriyên Kurdistanê ditewînin, ev doza heya dawî jî e berdewam bike. Hinek qaşo li hemberî qayyûme siyasete dikin, hinek ji qayyûma davêjin. Li hev peyvir belav kirine. Muhalefeta Tirkiye gorxa li hemberî qayyûma ye, desthilatdariya Tirkiyeyê jî divê ez îrada Kurda qebûl nakim. Eger em malbat gelan vê saziyê xweyî derkevin, em çi car nihêlin ev sazî mîte vale. Heger ma vale be kêmasiya me malbatan e. Em dibêjin gelî hevalî na, dayikî na, gelî miletê me yê Kurd, vina em seyî de em heş îdû bikin. Dema me heş îdû kir, em ê tecrîda. Belê bîlançoya xespkaran jî hate eşkerekirin. Şaredariya Êlihê ya dem Partiyê ji bo bale bikişîne ser talana di dema dagirkirina şaredariyan de civîna çapemeniyê kir. Hevşaredara Êlihê Gulistan Sönük, encamên encûmenên şaredariyê û rêveberên dem Partiya Êlihê beşdar bûn. Gulistan Sönük diyar kir ku talan û roxandina qeyûm kiriye gelek zêde ne wiha got, Li şûna xizmetê bikin pereyên şaredariyê mal û milkên şaredariyê li alîgir û saziyên dewletê hatine belavkirin. Deynê qeyûmê serdema çûyî li ser deynên qeyûmê serdema 2016 zêde bûne. Desthilatê şaredariyên me xistin bin deynan. Em ê li hesabê her quruşek şaredariyê bipirsin ya aîdî gel e, bidin gel, hesabê hemû dizî û talana hatiye kirin li pêşberî darazê ji wan bixwazin. Gulistan Sönük herî dawî jî got, Qeyûmê xespkar şaredariyê me bi sê milyon û 53 milyon sê milyar û 53 milyon û 977 hezar lîre di bin deynan de hiştiye. Mal û milkên cemawerî ji bo gel nehatiye bikaranîn. Em ê li hesabê vê rûxandina giran bipirsin. Pelemberê xwe bidin Başûrê Kurdistanê jina bi navê Avan Ceza ya beriya hefteyekê ji ber şewitî rakiribû nexweşxaneyê jiyana xwe ji dest da. Li Başûrê Kurdistanê her diçe kuştin û qetilkirina jinan zêde dibe. Di şeşê Hezîranê de jina ciwan a bi nav jina ciwan Avan Cezeya 17 salî ji ber 85% laşê wê şewitî rakir nexweşxane Silêmaniyê şeş rojan hate dermankirin tevî hemû hewldanan jiyana xwe ji dest da. Hate zanîn Avan Ceza ji alî hevserê xwe ve di malê wê de hatiye şewitandin û xwestiye bikuje. Polîsan beriya niha ragihandibû hevserê Avan bi tometa şewitandina wê hatiye binçavkirin û lêpirsîn li ser hatiye destpêkirin. Hêjayê bibîrxistinê ji destpêka salê ve zêdetirî 27 jin li deverên cuda yên Başûrê Kurdistanê hatine qetilkirin an jî neçarê xwekuştinê hatine kirin. Di heman demê li Duzxutmetuyê jî li ser sînor du qeza çêbûn, sê kesan jiyana xwe ji dest dan. Qezayek li ser rêya Kerkûk-Bexda çêbû, balhirgir û wesayît li hev ketin, ajokarekî balhirgirê jî jiyana xwe ji dest da. Qezaya duyemîn jî li ser rêya Kifrê Xurmato çêbû. Du balhirgir li hev qelibîn, şofêrê her du balhirgiran jî jiyana xwe ji dest dan. Hate zanîn leza zêde ya ajokaran bûye sedema qezeyan. Her wiha xirabiya xirabbûna rêya navçeya Kifrî û Xurmato jî dibe sedemê gelek qeza çêbibin. Belê ji ber berteka nîşanê tecawizkar dabû ceza dan lîstikvan Ezgî Mola. Çawişê pispor Musa Orhan li Êlihê destdirêjî li Îpek Er a 18 salî kiribû û bûbû sedema mirina wê. Lê tevî vê jî tecawizkar Musa Orhan hatibû berdan. Lîstikvan Ezgî Mola jî bertek nîşanî berdana tecawizkar Musa Orhan dabû. Li ji ber vê jî bi îdiaya heqaretê doz li Ezgî Mola hate vekirin. Rûniştina dozê jî li Dadgeha Hiqûqa Giştî ya li navçeya Banaz a Uşakê pêk hat. Dadgeha dijminê jinê ye 10,000 lîreyên Tirkiyê cezayê tazmînatê jî da Ezgî Mola. Beriya niha jî derbarê hunermend Ezgî Mola de li sûyekemîn Dadgeha Cezagiran a Enqerê doz hatibû vekirin, 6960 lîreyên Tirkiyê ceza li Ezgî Mola hatibû birîn. Belê hêzên Îranê du kolberên Kurd îşkence kir. Li gorî nûçeya Kolber Newsê duh bi şev li herêma Teî ya li Hewremanê a girêdayê Îranê kemîn dane li pêşe du kolberên Kurd û wan îşkence kirine. Heman çavkanî ragihand ku kolberek bi giranî bi îşkencê birîndar bûye. Navê yek ji wan kolberan jî Şadman Payê Pawe ye û xelkê gundê Helwêzraw a herêma Komas a Merîwanê ye. Lalê din jî dewleta Îranê şeş sal cezê hepsê da karîkaturîsta jin Atêna Ferqîdanî. Atêna Ferqîdanî 13 Nîsanê dema yek ji berhemên xwe li kolana Pasûrî ya li Tehranê li ser dîwar çêdikir bi şêwazekî tund hate binçavkirin û paşê wê pê paşê jî hate girtin û şandin girtîgeha jinan a Evînê. Lêqa 26an a Dadgeha Şoreşa Tehranê dehê Hezîranê bi tohmeta heqaret li tiştên pîroz kirine pênc sal. Bi tohmeta propaganda li dijî hikûmetê jî salek cezayê girtîgehê li hunermend Atêna Ferqîdanî birî. Parêzerê wê Muhammed Muqîmî şêwazê dadgehkirin û cezakirina ku cezakirinê jî weke biryarekê şanogerî bi nav kir. Hate zanîn di nê Hezîranê de jî biryara dawî hatiye dayîn. Belê em berê xwe bidin Bakur Rojhilatê Sûriyê. Rêveberiya Xweser têkildarî guhertina demografiya Efrînê daxuyanî da. Heyva Sor a Qeterê li ser medya dîjîtal derbarê guhertina demografiyê ya dewleta Tirk li herêmê dagirkirî kiriye agahiyê nû parve kir. Rêveberiya Xweserê Demokratîk a Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê li ser mijarê daxuyaniyek de wiha got, Şeş sal in dewleta Tirk Efrîn dagir kiriye. Di binpêkirina mafan, guhertina demografîk û qirkirina civakê de ti sînoran nas nake. Heyva Sor bi vî awayî mikur hat ku dewleta Tirk li xaka Sûriyê guhertina demografîk dike. Xweserê dem Rêveberiya Xweser got ne tenê dewleta Qatarê. Dewleta Kuweytê jî hevkarê dewleta Tirk dike. Li Heyva Sor a Qeterê karekî derehlaqî û li dervî xweza û rêbazên Heyva Sor a Qeterê dike. Ev saziyekî mirovî ye û girêdayê karên alîkariyê ye. Dewleta Qeterê yek ji berpirsê guhartina demografîk e û bûye hevparê sûcê dewleta Tirk. Divê Heyva Sor a Qeterê tevlî tevlî vî karê qirêj nebe. Em bang dikin bawekî lezgîn komîtên lêpirsînê werin avakirin, hesab ji sûcdaran bixwazin. Divê alî navnetewî û hiqûqê jî derfetê nedin saziyên girêdayî destekdayîna mirovî ku tevlî projeyên siyasî bibin mîna Heyva Sor a Qeterê. Efrîn parçeyek ji xaka Sûriyê ye û tişta li Efrînê tê kirin li ser tevahiyê erdnigariya Sûriyê metirsî ye. Divê desthilatdarê Şamê jî li hemberê tiştên ku têne kirin dengê xwe bilind bike. Belê 15 Heziranê li bajarê Almanyê Duisburgê Festîvala 18 a Zîlan tê lidarxistin. Festîval bi dirûşma Bi Jin Jiyan Azadî ber bi Şoreşa Jinê ve tê lidarxistin gelek dewlemend e. Hunermend Xecê, Sîma Huseyîn, Suna Alan, Firmêsk, Jinên Dengbêj, Govend, Koma Zarok Ma û Koma Folklorê Afganistanê û Koma Zarokên Rojê wê li ser dika festîvalê bin. Ji bo her kes tevlî festîvalê bibe ku xwedî kevneşopiyekî mezin e, jinên Kurd di nava tevgerê de ne û li her qadê bang dikin dibêjin bi rihê Jin Jiyan Azadî berê xwe bidin festîvalê. Belê Hizbullah 100 mûşek avête Bakurê Îsraîlê Hizbullahê ragihand ku îro saet neh û sihan de baregeha Ruweysa El-Qêrîn a li Mezarî Şeba ya Lubnanê ya dagirkirî bi mûşekan bombe kirine. Dezgehên çapemeniyên Îsraîlê jî ragihand ku êrîşa Hizbullahê ji heştê Cotmehê ve ya herî dijwar û mezin bûye. Radyoya Artêşa Îsraîlê jî ragihand ku bi kêmanî 100 mûşek ji başûrê Lubnanê ber bi El Celîl ve hatine avêtin. Dezgehên çapemeniyên Lubnanê jî da zanîn ku bi dehan mûşek ji başûrê Lubnanê ber bi Îsraîlê ve hatine avêtin. Di encamê de li gorî rojnameya Jerusalem Postê sîrên li sîrenên li ser li seranserê bakurê Îsraîlê jî hatine vêxistin. Li Quweytê jî li avahiya karkeran şewa derket û 39 kesan jiyana xwe ji dest dan, 43 kes jî birîndar bûn. Hate zanîn tenê nasnameyê sê kesan hatiye tespîtkirin. Şahidên bûyerê jî gotin şewat li qatên jêr a avahiyekî ku karkerên Asyayî lê diman çêbûye bi lez belavî qatên jûr bûye. Li gorî parastina sivîl a Kuweytê sedema şewatê nayê zanîn. Qurbanî ji ber dûya şewatê bê nefes mane û jiyana xwe ji dest dane. Wezareta Karê Hundir jî serdana cihê bûyerê kir ragihand ku xwediyê avahiyê jî hatiye girtin. Belê dewleta Tirk korîdorekê Tirk Ereb ava dike divê welatên Ereb li ber rabin. Belê desteya wezîran a hevkariya Kendavê yekşema borî civîna 160 li dar xist. Biryar da ku Sûriyekî yek perçe rêzgirtina serxwebûnê û serweriya Sûrî biparêzin. Rojnamevanê ji Sûrî Abdurrahman Rebo Li ser mijarê ji anê Firaxivê bal kişand ser daxuyaniyê hevkariya Kendavê û got, Dewleta Tirk li xaka Sûriyê korîdorekê ava dike. Divê welatên Ereb li hemberî vê helwestê li hemberî vê helwestê nîşan bidin. Zêdeyî çar sal in dewleta Tirk komployekê demografîk li herêmê pêk tîne. Bi taybetî li sînorên xwe yên li Sûriyê lîstikên mezin dike. Ev dibe sedem. Gelê xwecî yên piraniya wan Kurd in dibin zexta şer, Hedefkirin komkujî rûxandina sîstematîk a binasaziyê de bimîne. Divê welatên Ereb hîn zêdetir li dijî plan, komplo sûcên Tirkiyê li herêmê dike rabin û jê re bibêjin êdî bes e. Pisporê têkiliyên navnetewî yê Misrî Muhammed El Yemenî jî diyar kir ku piraniya welatên Ereb ên di encûmen hevkariyê Kendavê de ne li ser yekîtiya xaka Sûriyê li hev dikin û destwerdanê red dikin. Belê Neteweyên Yekbû Artêşa Sûdanê û paramîlîter xist lîsteya cihê şermê. Rapora salane ya Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî wê roja pêncşemê ango sibe bi rengekî fermî bê weşandin. Raporê de qala binpêkirina mafên zarokan kêmî 18 salî yên li 20 herêmên şer ên cîhanê tê kirin. Her wiha berpirsyarên kuştin, seqetkirina zarokan, tevlîkirina. Leşkeriyê revandin û destdirêjiya li zarokan jî tê ragihandin. Şerê navbera artêşa Sûdanê yê bi serkêşê General Abdulfetah El Burhan û hêzên piştevaniyê lezgîn a paramîlîter a bi serkêşiya hevrikê wî General Muhammed Hamdan Daglo ya ji Nîsana 2023 ve tê vekolîn. Di raporê de biryar hate dayîn, artêşa Sûdanê ji ber berpirsyariya xwe di birîndarkirin û kuştina zarokan de, hêzên piştevaniyê lezgîn jî ji ber berpirsyariya êrîşên li ser dibistan, nexweşxane, destdirêjî û tevlîkirina zarokan a leşkeriyê li nava lîsteya cihê şermê de bêne bicihkirin. Belê nûçeya me dawiyê jî dîsa Komîsyona Neteweyên Yekbûyî Îsraîl ji bo îmhayê li dijî mirovahiyê sûc kir cih da vê mijarê. Li gorî rapora komîsyonê ku Gulana 2021 ji aliyê Konseya Mafê Mirovan Neteweyên Yekbûyî ve hatiye avakirin, Îsraîlê sûcên li dijî mirovahiyê yên weke îmha, kuştin, zilma zayendperestî, veguhestina bi zorê, îşkence û kiryarên li dijî mirovahiyê pêk aniye. Hate ragihandin sûc bi giranî li dijî mêr û zarokên Filistînî hatiye kirin. Seferatxaneya Bilind a Îsraîlê ya li Cenevê komîsyonê Cenevê Komîsyon bi cihkariya sîstematîk a li dijî xwe sûcdar kir. Mufetîşê Neteweyên Yekbûyî diyar kirin ku rayedarên Îsraîlî û baskê leşkerî Hamasê şeş komên çekdar ên Filistînî ji sûcên şer berpirsyar in. Komîsyon komên Filistînî sûcdar kir û ku sûcên êrîşê, kuştinê û îşkenceyê li hemberî sivîlan pêk anîne. Belê guhdarên hêja Martin Dawê biltena xwe bi xatirê we dem baş. Kurdistan dengê dilniyayî, dengê serbestî.